Axverên zimanê xwe, afirînerên gotinên xwe. Munawar Ezîz Oxdo Bazan, Gelo bindest dikare biaxive? Kan Sebo Listron Spîk xebateke girîng a teorîsyena postkolonyal Spivak e. Ev xebat yekem car di sala 1985 an de hat çapkirin û ji wê demê ve xwedî bandoreke girîng di warê teoriya postkolonyal û lêkolînên çandî de ye. Bingehên teze Spivak gelo bindest dikare biaxive? Dikare bi kurtasî wiha were gotin, Spivak kesên ku li keviya civakê mane ku gelek caran kesên bindest û marjînal in weke bindest bi nav dike. Spivak di xebata xwe de behsa zehmetî û temsîlkirina bindestiyê di axaftin û pêkhatiyên siyasî de dike. Yên ku herî zêde têne bindestkirin, pirî caran xwedî tureyên bi bandor ninin ku karibin dengê xwe bilind bikin. Li gorî wê temsîlkirina dengê bindest ji aliyê kesên din weke rewşenbîr, çalakvan an jî heta hêzên kolonyal bi xwe ve pirsgirêk e. Lewra bi vî awayî dibe ku nûnertî bi xwe bibe rengekî din ê zordariyê û bindest bi rastî nayê temsîlkirin. Spivak teze xwe di çarçoveya teoriya postkolonyal de digire dest. Teoriya postkolonyal bandora kolonyalîzmê yan li ser civakê û çandê analîz dike. Ew bang dike ku bi rexneyên li ser avasaziyên hêzên werin fikirîn û yên ku herî zêde jê bandorê dibin tevlî axaftinê bibin. Bi tevayî xebata Spivak banga naskirina tevliheviyê, zordestî û marjînalbûnê dike û hewl dide ji bo ku em bi awayekî rexneyî li ser bifikirin ka gelo li ser kesên ku ji aliyên dîrokî û civakî ve hatine bindestkirin çawa tên axaftin. Ger em teze Spivak ji çarçoveyê zimanê kurdî weke zimanê dayikê ve û weke zimaneke tê pêşaftin binirxînin, Pirsa gelo bindest dikare biaxive, hîn tevlihevtir dibe. Lewra di vir de ne tenê derfeta axaftinê, di heman demê de amûra axaftinê ziman jî ji bindest tê girtin. Bindest gelek caran ji aliyê pêkhatiyên desthilatdariyê ve têne marjînalîzekirin û ev yek bandorê li ser zimanê wan jî dike. Çanda serdest an jî hêzên kolonyal bi gelemperî biryar dide kîjan ziman divê rewa bê hesibandin û ev yek dikare bandorê li şiyana bindest bike ku li ser ezmûna xwe bi zimanê xwe biaxive. Di gelek şert û mercên kolonyalîzmê de polîtîkeyên ziman weke amûreke desthilatdariyê tê bikaranîn da ku nasname û çanda bindest têk bibe. Serdestiya zimanê kolonyal dikare bibe sedem ku kesên bindest xwe bi zimanekî biyanî îfade bikin, ev yek dikare rastî û newaziyên serpêhatiyê wan kêm bike. Di vê çerçoveyê de pirsa gelo bindest dikare biaxive? Bi axaftina bi zimanê serdestan bersîfa xwe nabîne. Bindestê axverê zimanê serdest û xerîbê zimanê xwe ji bindestiya xwe xelas nabe. Dema ku bindest ji aliyên kesên din ve bi taybetî ji hêzên kesên çîna serdest an çanda serdest têne temsîlkirin, xetereya texrîbkirin û hêsankirina ezmûnên wan heye. Lewma jî axaftina li ser xwe bi zimanê xwe rê dide ku perspektîfên xwe rasttir temsîl bikin. Axaftina bi zimanê xwe û li ser xwe ne tenê pirsgirêka rastbûna çandî û temsîliyeta xwe ye, di heman demê de kiryarek xweserî û azadbûnê ye. Spivak dibêje ku kesên bindest ji bo ku nasnama û çanda xwe biparêzin, divê bê navbeynkariyan kesên din dengê xwe bilind bikin û tecrûbeyên xwe bînin ziman. Yên bindest bi karanîna zimanê xwe dikare axaftina alternatîf û dijberiya ku di bin bandora desthilatdariya serdest de ne pêş bixin. Ev rê dide wan ku gotinên xwe biafirînin û xwe ji pênasekirina ji hêla kesên din rêzgar bikin. Bi vê mebestê roja 21 Sibatê Roja Navnetewî ya Zimanê Dayikê li axaverên zimanê dayikê û afirînerên gotinên xwe pîroz be.